بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي Ya mamoste çavaj vi azat bavardı kez nizam. هوالنا هجوارة تشتكي بيجي وصف خلا اف مروف هي هوازا شيطانك يا بارتي دجي سلمان قالك تشتكوت درها فكر سانكي از بارتي دور خست فهم كده شيطانك يا قالك سازقه و بارتي تبليه بكر وقافي بوليجي تخوازت تبليه بكر هجوارة ببيجم يعني Li partiye te ne hevale Mirzan nikare bixapîne azat. Yani hevale vî karî hevale Mirza çareser bike ez dibêjim. Ama ev jî dibêje em ê gerek azat qezenç bike. Her mirov kare hani çık bike baş bibe. Ev jî wisa dibêje. Yani Vallahi hevalno sero gotiye çi gotiye muye mirov jî yek paqîş bibe divê mirov bi wî mirovê ve tekildar bibe. هوالي وصف تشتكي بيجي هوالي آزاد مروفكي نپاقجه yahu ne bileyim çani serime ya. Pol tevlihe bu ya. Mamo nizam tişteki çey bu nizam. Her roş tişteki derkeve. Ya ez iş vakti bejim le Xwedê min şaş neke. Ya bu Xwedê dom mizlamek redît encak polisekî bû. Benir. Çi azat? Erê Benir. Tişku dizane ew kelentere. ya wexta min nexistin min çawa. Hani mi behsa ve kırıp müjver botuk ne? Ere. Aynı ev zılan bu ya. Çen caravat kahve jimin kimlik xwast tiştek wiha Dibe. aynı vakıbî bu. Yani tu dibêje azat sîxure? Sen bana xuyalîk. Peki heval hem çağ derkin holi. Hem çağ çare serbikin. Serimez de şey. Vallahi Çi? hevalno ez dibêjim bira hevalê Mirza bê em ji hevalê Mirza li karê bixwaz. Ne olur? Rast ama. Mirza, hevali Mirza mirofeki zaniye çeydi de ya. Evet. Ben pırs. Azat da kursi tekliye mahmuya xırak. İmam Usta yiyeceği bavardık ya. Ere. Dara batta gösterme. Lisan ne diyeyim lan kardeşim? Ve haftimanında ezütte attın. Metro desteği de ya. Sürücü seviyor da bu. Dibe metro desteği usuf da bu. Yavmuş desteği git mi daha usuf. Heval no. Ez vejim ku ser sihur u kelenter teyip kamera anca tişteki din heye. Ez bu bavardık. Bu sözdanım yani. Emi bir takip ki. Kamizek ki. Nava polide çidike yani. Çava haberde. Desvide çe heye. Muhakkak servide tişteki derkeve. Kaydeki, anca tişteki. Haberdan imam olsa, haberdan imam. Tişteki derkeve. Belki em vısa derken oluyor. Rast dibêje. En havali Mirza Recep bebej. Bir bu yereceğim bebejim. Teyip, kamera, çiğ. Bu sade fikrim.
ku em li ser bigerin û tiştek dernekeve holê em êdî nikarin berçavê mamoste xwe derxinin paqijiyê. Yani em Sevşe. Ya usta ben de. Ya ezanım, ev izlam, ne kancı. Ya sihur. Ya derim, ez rojname ben adıkım. Unca düzanem. Ez derim bak ki ben rojname biskinin. Dibbe polis hatiye me tehdit kiriyor. Ya kardeşim, polis yükü zanneder rojname de koyun. He? Ev izlam, kelem tere nizamçılık ya. Vallahi tu rast dibêjî. Ya wale xelef. Azad ku dizane navnîşanên ev azadiya wela distîne, dixwîne. Çawa dizane? Ya dîsa carekê ez wisa merin devê min diye dizanî li xwaza tiştîna ji min hîn bibe. Zanin demek ev jî bi rojname hat wê derê, rojname belavdî kir. Ya ji min got hevalê xelef ez derim kes ji min rojname nagire. Karî navê nekan ji min bêjî. Öyle ya sucemi bu. Ez jî jêr neketim şikê. Mugo belkî rast dibêje bi çaxê. Hîna min rast dîkin. tu jî da. Erreymişi da mugo bana ne? Duşer şunda şu ne deri? Mugo zer rojname belakım. Ya derim bak ki dibe polis me tehdit kiriye. Ev şu kuzanın. Vallahi billahi xelef rast dibêje. Azad sîxure. Rev xodê sîxure. Peki tê bîra ve evalno demekî min naberekî da. Pişta naberê ez ketim polê ve got hevalê xelef zinar xêratin çawayê me ji were negot ev sîxure an jî mirovekî ne baş e. Pêşî de min got. Hûn jî zanin. Roj baş evan û xêrat. Vallahi Mirza. Hevalê Mirza em bêj. Pirsgirêkê me heye. Mezin eval. Vallahi ez jî nizam çi bêjim. Gumanên min jî henin di derheqa sîxuriyê de lê tu delîl di dest me da tinin ku wisa em carê de sûcdar bikin. Başa hevalno. Ez tiştekî ji we bipirsim. Mirovek ku sîxur be, ji boyna sîxuriyê were vê qursê li ser xwe çi tîne û çi dike. Yani hewl dide ku hinek kemasiyên me bibîne û li hemberî zagonan me têxine tengasiyê mesela metre pîvandim falan. Rast e. Rast bêj. Teras got. Başa van delîlan bi çi dicivîne, çawa dicivîne. Vallahi abi bişar. Yani min sê cara carna di destê wî de wiha kamerayan tê nûsekên me dikişîne tê Roj baş. tiştê ku em li ser textê dinivîsînin dikişîne û polê hemûyan dikişîne. Na he servî de tiştekî heye. Em mêzekin derkeve. Rast e eyni wisa dike. Fakat di destê azata makineyê weneyan an jî makineyên qeyd û dengan dîtin an na. Min nedî. Ya makale bişar. Na ji bo dengirtinê ji bo wene kişandinê me qey makine hewce dike. Cep telefonê heye destê wî de. Rast e. Ev tere her tiştî dike. Eyvallah. Pêwîst e ku em delîlan bigirin dest xwe. Xalid Bişar rast dibêje. Qeydî digire nagire, wêne dikişine nakişine. ولا بتلفون آزاد ولا يمكن خشتك كشاندن كان جران ولا يمكن كشاند وتروخشتك كتير Keti destê min azad. Tamam. Xwedê ez ê wî telefona wî rojekê têxim destê xwe ez ê nîşanê wî hemûyan bikim û nebinêrin kabê xelef xayîne yan azad xayîne. Me mamoste jî bibîne.
ku telefon abi valla derkeve ve demiş en suçlardı ben. Evet. بدز مزاكن Yani çava sağ. كان مزاكن مامۆستا ڕاستیژە پیرۆزتن پرتوکەی گەلێکی خۆش دەخوێن ڕاستیژە دەشخۆ میلاک دکرد مامۆستا و دەبێت جوانی مامۆستەتی ئەس دەشخۆر دەکەم میلاک بینی مامۆستا من بابێتە شوازەدی وڵات دەخوین هەر ڕۆژ ئەدوستینی وا دەخوین مامۆستا Gelek spas. Roj baş ev alma. Hun çağını? Başla. Usta hun matmayı mavun da jber ve yekemin pırsi. Beli hevalno em dest bir ders saho bakın. Em beri kari mali çey bakın. Benç peyve mehabu. Bu andına hevok anda bu karaniye. Çek mi alırsın tamam. Beli hevalayla. Eyvallah. Roja ve Mamose yani güzel. Bu yarın kuruluna Roja da derdik evi hole bana derdik ev peş evciyan kandırıcı. Duyancı raya geçti evci Mamose fıkra civarke kubu geçti ke zaman. Duyan kandırıcı Mamose ve Rojava Kürdan yeken Rojava Kürdan yeken azadi u demokrasiye duyan raya giştiye Kürdan zordestiye ve ser zamanı Kürdi nampejirine. Ezel kelime olmuşlar. Beli. Dilek Çek. spas. Bede. Rojava Kürdan ayekem azadi u demokrasiye raya giştiya Kürdan zordestiyen liser zamane Kürdi napejirine. Em te spas kın neveli hevalno. Hides adız bum hakil nivisa mukatebin. Mego çi beri tipa ye inay. Çi beri ku dengderek dreje. Evin şi rast buke. Yan ben ye cuda te nivisandın. Burası hakki cuda yine em betir nabere tehri. Vakiden İşte ya. ha gişti ya. Hevalno nivisa mukatebin. Beli te spas. Gerek spas. یا مامۆستا ڕاستیژە هەواڵا ئەیلەم پیرۆز دەکەم دەبێش بەرچێ یا تورکە و ددەمەک نێزیک دە کوردیا و چخواست خۆش بووە هەواڵا بەرفین هات ئەو قاسی هات قورسێ و چوە کوردگای پێش نەکرد لێبەس ئەس باوەرم نەها ئینگلیزایە باش پێش دکەتی ها Wow. Namus napenjerine eğer lirleri şu kuleyler bunun nine gerek perda benim. Beli, rastı. Beli hevalna. Yadın kim xwast çebke? Ez çekim Mamose. Beli keremke. Mamose se peyve mehabu. Peyam, Nujan u serfiraz. Peyam yani mesajı. Yani
peyv û gotinê ku mirov bigihîne yekî. Nûjen jî modern, tiştê nû û baş e. Serfiraz jî ev e mamoste. Mirovê ku ji jiyana xwe razî ye. Mirovê bextiya jî dibe. Mînakê min a yekemîn. Mamoste ji bo wekheviya jin û mêran gelek peyamen hêja da me. A duyem, serokatiya tevgera Kurd, serokatiyek nûjen e. A sêyemîn, serfiraziya mirov ji azadiya mirov derbas dibe. Ew qas. Ez her sê jî binivîsîm, ne mamoste? Hep kişor binivîsîne. Kişor. Ji ber ku sê hebe birat. Ayek. Ji bo wekheviya jin û mêran gelek peyamen hêja da me. Serokatiya tevgera Kurd, serokatiyek nûjen e. Serfiraziya mirov ji azadiya mirov derbas dibe. Belê em berê çewtiyê te rast bikin. Mînaka yekemîn de kirde tuneye. Ha, min bîr kir mamoste. Belê. Mamoste ye. Mamoste. Belê. Belê, îjar bu. Divra de şîn ne wekhevî, wekhevî. Ve. Belê, bi tîpa ve benivîsandin. û divra dişî te dixwandinê de te got peyamên lê dinivîsê de te çewt nivîsiye. Divra de peyamên. Mînaka tê du dadem lê binerin. Divra de nûjen. Bi tîpa û tê nivîsandin. Belê, rast e ji bilî veya kêmasî tune. Belê, spas dikim. Belê hevalno êdem tê kevin mijara xwe yê îroj. Mijara me gokera xelas bû. Piştre em ê tê kevin. Mijara daçek. Mijara me îro em ê daçeka bibînin. Kê dizane daçek çi ye? Ez. Belê hevalno. Apê bişa? Tu dizane? Di ji bi li evan daçekin mamoste. Belê rast e. Em ji van ard bên daçek, lê em bêtir vekin. Daçek
bi serê xwe nexwediye tuwateyê kêne. Lê di hundirê hevokê de peyvên beşên din êm peyva ji aliyê wateyê ve sergihayî dike. Ji ber ku xwediyê peywirekê nedaçek peyv tên hesibandin. Gava ku em dibêjin ji yan şî bi vana bi serê xwe nexwediye tuwateyê kêne. Lê di hundirê hevokê de ew hevoka sergihayî dike ji aliyê wateyê ve. Ji alî peyvsaziyê ve şî daçekên xwerû û nexwerû. Mivana ji ber ku me mijara hevalnav û hokera de dît hewce nakem zêde vekin. Em tê kevin taybetiyên daçeka. Belê hevalno em berê daçekên bingehîn binivîsînin. Ji, wekî ji bi serê xwe nexwediye tuwateyekê. Lê gava ku em dibêjin ji malê ew çav dibe xwediye wateyekê. Yan jî di heye, bi heye. Em dikarin bêjin çi di hundir de. Ew çav dibe xwediye wateyekê. Yan din em dikarin bi heye, ne heye. Jî heye û li heye. Wekî ji bo liyê em karin çi bidin, li hundir em dikarin bêjin, ew çav dibe xwediye wateyekê. Em ê yek bi yek li ser vanan kişî bisekinin, ji ber vê yekê em zêde li vira nesekinin. Hinek taybetiye daçekan hene. Wekî hinek daçekên bingehîn bi serê xwe jî tê bikaranîn. Wekî li. Li her tim bi serê xwe tê bikaranîn. Tu paşdaçekan nagire. Lê ji, di, bi. Ev hersiyana jî hem bi serê xwe tê bikaranîn, hin caran jî paşdaçekan digire. Wekî dibira de, me got di hundir de. Dibira de di bi alîkariya paşdaçeka de hatî bikaranîn. Ji ber vê yekê em dikarin bibêjin ku di paşdaçeka jî digire. Wekî em ji bo ji bibêjin, ji paşdaçeka ve digire. Wekî din ji paşdaçeka rê digire. Di paşdaçeka d digire. û di paşdaçeka daçeka me dinê bi ye. Bi jî hem bi serê xwe hem jî bi alîkariya paşdaçeka tê bikaranîn. Wekî em dikarin bibêjin bive, bi de û bi re. Bi vî awahî daçekên me got hinek bi hew bi serê xwe tê bikaranîn, hinek jî bi alîkariya va paşdaçekan tê bikaranîn. Vana hemû paşdaçekin. Belê hevalno em ê yek bi yek li ser bisekinin. Daçeka me yekemîn daçeka bi. Zinar, van daçekan başî mi ba, li bawe tune. Belê hevalno daçeka bi sê taybetiyên wê heye. Em berê li ser bi bisekinin. Me got çi daçeka bi hem bi serê xwe tê bikaranîn, hem jî bi alîkariya paşdaçekan tê bikaranîn. Gava ku bi serê xwe tê bikaranîn sê wateya karî bide hundirê hevokê. Ya wê yekemî karek bi çi tê kirin wê nîşanî mirov dide. Wekî ez bi erebeyê çûm bajêr. Dibira de ez bi erebê çûm bajêr. Divir de bi çi çûye bajêr, divira de bi hatî ber erebê û bi çi çûye bajêr wê nîşan daye. Wekî din têr bi baskan difirin. Divira de jî çi nîşan dide? Yani dibêjin ku têr bi baskan difire, wê nîşan dide.
karek bi çi tê kirin wê nîşan dide. Wekî din em karin bibêjin çi? Heval nokê dixwazim mînakekê bide. Karekî belê. Ez bi wan re çûm. Ez bi wan re heval dûra de paşdaçek heye. Haw bi gava ku bi serê xwe tenê tê bikaranîn em wê bidin. Wî em mînakek dinê bidin. Ez dedim. Belê. Zina bi daçekan ra napeyve mamoste. Heval dîsa jî te şî wek hevala sîdar kir hûn divên bi daçekan re. Rê wira di paşdaçekek girtiye. Ez yekê bidim. Bi bivir. Ez bi tenê çûm. Belê dibe. Bi bivir dar birî. Divra de şî bi çi hatiye kirin kar? Bibir. Bi bivir hatiye kirin. Wê nîşanî mirov dide. Belê divra de hevala sîdar mînakata got taybetiyek bu yê dinê de ye em ser wira bisekinin. Taybetiye me yekemîn ev bû. Me got karek bi çi tê kirin wê nîşanî mirov dide. Taybetiya duyemîn çi ye? Ali û cih nîşanî mirov dide. Taybetiya duyemîn şî alî û cih nîşanî mirov dide. Wekî ez bi ser avê ketim. Ez bi ser avê ketim. Alî û cih nîşanî mirov dide. Divra de çi nîşan dide? Bi ser avê ketiye. Hevokê ji aliyê wateyê sergihayê dike, tamam dike. Wekî din em dikarin bibêjin ew bi paş ket. Divra de şî paş nîşan dide, ew bi paş ket. Aliyê wê, cihê wê nîşan dide, ew bi paş ket. Em mînakek dinê bidin, yan şî em dikarin bibêjin xebat bi pêş ket. Xebat bi pêş ket. Divra de şî çi rê dide? Pêşketina xebatê rê dide. Xebat bi pêş ket alî û cihê wê dîsa dide. Yani wateyê ji aliyê wateyê ve hevokê ji aliyê wateyê ve tamam dike. Bi vê awahî taybetiya me siya çi ye abiye? Taybetiya siyan bidin. Taybetiya me siya şî dikeve navbêra du hejmara û wateya dabeşbûnê dide wan. Dabeşbûn çi ye? Dabeşbûn çi ye valno? Wekî ku em dibêjin kom bi kom, rev bi rev. Bi vî awayî. Wekî em bibêjin gev rev bi rev difirin. Divra de bi ketî navbêra du navdêra. Yan şî em va dibe ku hejmar bişî carna. Wateya dabeşbûnê dayê wan, rev bi rev, kom bi kom yan şî. Em dikarin bibêjin mirov li sûkê kom bi kom digerin. Divra de şî her wiha ji mînakê şî diyar e ketî navbêra koma û wateya dabeşbûnê dayê. Wateya hevokê dîsa sergihayê dike. Bi gava ku bi serê xwe tê bikaranî me got sê taybetiyê wê hebû. Ya din bi alîkariya paşdaçekan ve tê bikaranî. Em ê têkevin û wana. Ya yekemîn bi gava ku bi çi re tê bikaranî bi re. Bi alîkariya paşdaçekan re gava ku tê bikaranî wateya hevrebûnê dide. Wateya hevrebûnê. Gava ku em dibêjin ez bi hevala xwe re geriyam. Ez bi hevala xwe re geriyam. Di vê mînakê de bi û re bi hev re hatî bikaranî ne wisa? û wateya hevrebûnê dayê hevokê bi hev re em geriyan.
Yandın em dikarin bibêjin ez bi wî re xeber nadim. Ez bi wî re xeber nadim. Di vê hevokê de jî çi tê xuya kirin, dîsa bi hevrebûnek tê xuya kirin. Ez bi wî re xeber nadim. Bi û re bi hev re hatî bikaranî. Re paşdaçeka bû ye di birade. Mamoste, ez bu an re kar nakim. Karekî nakim. Karekî nakim. Karekî nakim. Belê. Di birade jî bi wan re. Dîsa hevrebûnekê dide hevokê. Belê hevalno yadinê bive. Bi gala ku bi alkariya paşdaçeka ve tê bikaranî. Ev tevgera ber bi aliyekî nîşanî mirov dide. Elî bi wir ve hilkişiya. Elî bi wir ve hilkişiya. Di birade miran ji wateya derdixi ku ber bi aliyekî, tevgera ber bi aliyekî nîşan dide. Ji vêya mînekek besî, ya me yê dawî bi re. Hem biborînin. Bi de. Ev jî tevgerek ber bi aliyekî nîşanî mirov dide, lê di birade ciyê ku nîşan dide diyar e. Tu bi ku de diçî? Tu bi ku de diçî, di birade dibe, tu bi ku ve diçî, di mîneka bir ve de dibe. Lê diyar binê de nabe. Ji ber ku cihê ku diçîn de diyar e. Em gava ku bibêje xanî di ser de ket. Di birade tevger diyare ku di ser wî de ketiye. Yani tevger diyare ku bi kîjan alî ve diçe. Xanî bi ser de ket. Her wiha diyare tevgera ku dide cihê wê diyar e. Wekî din bi aliyê me de hat. Di birade jî diyar e ku bi aliyê me de tê. Cihê ku tê diyar e. Tevgera ku tê diyar e. Bi aliyê me de hat. Di birade jî bi ser de ket. Ev paşdaçekana bi alkariya paşdaçeka de hatî bikaranî. Belê hevalno paşdaçeka bi xelas bû. Em ê paşdaçekê dinê de di dersê dinê de di dersek dinê de em ê bidomînin. Mijara me di birade qediya. Belê hevalno êdem karê malê bidin we. Wekî her hefteyê 5 peyvên me heye. Hûnê wateya wana hîn bibin û di nav hevokan de bikar bînin. Peyvên me ev in. Çarenûz. Nasname. Pîşe. Pêşeng. Pakrevan. Elevano vatevana hîn bibin. Em êdî dest bi lîstika xwe bikin. Belê evalno em êdî têkevin pêşbaziya xwe, em ê weka hefteya borî bilîzin. Ez ê ji we rewşekê bû yerekê bibêjim, kêjan bêwe ji wê re tê gotin hûn ê wêya bibînin. Dibe? Hevalê zinar pir kêfa te hat? Belê. Dîsa du komê we hene, koma sosin û koma beybûn. Sosin û beybûn. Bala min kişan tevalno. Dîsa dayka Fatih û Berfîn û Zîlan hatiye. Xêr e ya? Mamoste, me
هفته برجمه گوتبو دایکا فاته چوی گردکه هی و کتیه açtık grevi. O havala berfiji şu kurs İngilizce. Yani bu hepsine. Hava İngilizce zaten zilancı ne hoş ama usta. Yani ne hoş hali. بله هوانو از یا یکمین ببیجن ام بویش جبو کی جان روشته گوتن من تم مروی نکاری به زوره بشینه درکه تشتک به زوره نای کرن جبو وی روشه کی جان بویشته گوتن وکی حوالا برفین به زوره هاتı bu vra piştere davşı kursa berda çu kursa İngilizce jber ku به زوره هاتı bu Şikicem komedi Müslümanız. komas olsun ya yekemin hevalno vra da menvesi dema ve desbeker komas olsun مامۆستا هەواڵی خەلەف تەبلی مە نابێت پێشبازی خلف چمو تو غيدي كيف فهمت لها ماموستا؟ چما المسألة سلمة دي چیه؟ خط نظام işte usan. تاجی به زوره ناچه نچیره بله هر بجی komas olsun peyda kız Havale Mirza tutkar mı bir beji تاجی به زوره ناچه نچیره Hevalno dobrada biskar ne memjarek dibu me daçek dibu tam de goriwe evşi bu daçeka bu değil mi sağ böyle her bir şey koma beybun az yava bir bejim ev ve jibo çite gotin em bir bejin se bra hebe her se bra şey taybetiye wan cehev cudane nabın vakef em bir bejin hun deh şagirt hene hun kes ne vakevin taybetiye ve huye ve ne vakevin دما و دست بکر Mamoste, sidiye destan nabek. ولی هر بجی کما بیبون شی پیدا خست براستی هوا ناز و پیروز بکن سلیه دستا نابه یک اف بشی جبور روشا کن تشت يعني كاس نوا كيفن كاس نابن وكيف براشي به خواه بشي دنابيران قلق جداتي هي جبو ويرا وشيتي قوتن هوالا و هر دو کما پیدر خست گره تک بچی یک شی سر بکوه جبر به کسی یک آدم ایشی جو بپرسن کی جان کم زو پیدر خه او سر بکوه لی بده ببرادشی جبو کی جان روشیتی گوتن هر مروف خو باش دکه کس قصوری خو کماسیه خو نابینه Namaste. Kes ne yapacağız? جد من ترشه بله هر بجی کماس olsun fırda renk var Valla her bejی koma bey bu rehine peyvanın devemin de bu peyder kız ha bu varinin komas olsun komas olsun megoçi kes ne yapacağız? داوي من ترشه Ya Mamamosta. Allah penç kesin. Anse hazır. Ya hicvan dedin mi? تەبلی نابێت زراش Ne zaman devrini aldın? Beli havallo koma tek çuyu bir açı bistine hun bu bejin iroş bir yere hun bigrin Ya Kırtıkya mezahı ne zekemiyorum sen. dıpırtık pıra Namaste. Buram bivin konsere koma revşan. Sibeye. Ya. Evet. Bahane Nana. Ben gidiyorum işte. Sibeye beli evet beli hun pejirinin ne olsa koma be hun pejirinin hune sibe an bibin konsere koma revşan beli havallo ya biletan mişi biraz serve be beli هوني مشي ببن ببن أم تبدأ بتشن سبي تمام هبالله حتى أنا سبي هذا ببين جبر وياكي حتى سبي ببين سبي أنا konser, mağaza işte
Mısır çava ya. Emet evde keyfe keyfine var. Ya Mirza vallahi tene bir adına şöyle kalıp kazanmıştım. Baş başsın. Şu azilo şu da var da ki. Şu diyor. بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه